Belê temaşevanên hêja derbasbûna pêşmerge bo Rojavayê Kurdistanê ser xaka Başûrê Kurdistanê ve derbas bûn. Bakurê Kurdistanê û derbasbûna Rojavayê Kurdistanê bû rojek dîrokî. Di dîroka Kurdistanê de jî rojek dîrokî tê bi bîranîn her car. Bi sedhezaran Kurd ji Başûrê Kurdistanê bigire li Bakurê Kurdistanê bigire heta ku pêşmerge gehiştin Kobanê pêşwaziya wan kirin. Yek ji wan pêşmergeyan fermandarê pêşmerge Muslih Zêbarî bû ku ji Akrê li gel min dibe û gelek dilxweş im ku kekê Muslih beşdar e. Silav û rêz bo te kekê Muslih. Kek Muslih tu bi xwe wê rojê çawa tê bîra te ku bû rojek dîrokî ku heta roja îro jî bi milyonên Kurd wê rojê wekî rojekî şadiyê yekgirtina Kurd dibînin, tu jî yek ji wan pêşmergeyê qehreman bûyî ku tu çûyî Kobanê. Fermo. Belê kak Cemal, silav û rêz bo te û bo televîzyona 24 TV bo hemû pêşmergên qehreman li sengeran de. Bi rastî çûna me wek wecbasiyê bo Kobanê çi cara nahête bîrkirin. Rojeka dîrokî bû, bo me serbilindî bû, yekbûnek çêkir bo miletê Kurd wekî Helebça şehîd. Ji bilî yekbûnek çêkir bo mileta Kurd, hemî Kurd kirine yek, em Kurd dayne nasînî ji rastî li cîhanê hemiyê. Rojeka zora xweş bû ku em sopasiya canavê Serok Barzanî kirin ku ev biryara da û wekir em wek wecbasê wek fermandê zî pêşmerge berev Kobanê biçîn. Çunku pitir ji 600 pêşmerga muşareke kir bo rizgarkirina Kobanê û pitir ji wekî dibêjin 600 pêşmerga hemû gundê dewrûberên Kobanê ku nêzî ku 400 gund hatine rizgarkirin ji bilî Kobanê bi xwe. Kekê Muslih belê kekê Muslih tu zanî belê kekê Muslih yanê çi tê bîra min gava ku hûn derbasî Bakurê Kurdistanê bûn. Gelek caran bi vîdyoan jî bi wêneyan jî me temaşe kiriye. Ew hesta biratî, pêşwaziya pêşmerge ku bawer bike li Bakurê Kurdistanê di yekem cara ku di asteke wisa mezin de çêbû. Li ser hemû kolanan, cadeyan xelk pêşwaziya we dikir. Hestê te çi bûn gava tu derbasî Bakurê Kurdistanê bûy û te ew wêne, te ew rastî bi çavê xwe dît? Berê kak Cemal, rastî ev heste çi cara nayê tewasifkirin, nayê tecbîrkirin. Yani bû me xewn bû ku em derbas bibîn û ev cemawerê me yê Kurd li hemû cihan pêşewaziya pêşmergeyê biket vî şikleyî. Çi cê nebû me danê rastî. Milê me ve maç kir çunku alayê Kurdistanê milê ve me bû, milê me ve bû. Rastî wesifeka ya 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 xeyalî bû çi cara me nahête Wesifkirin çûna pêşmergeyê bûyerê û dilxweşî bû me hemî pêşmerge. Li vê re em spasiya cenabê Serok Barzanî dikin ku em pêşmerge hinartine Kobanê hewara xwişk û birayê xwe yên Kobanê biçin rizgar bikin. Belê. Belê bêguman ev roj her spasiya Serok Barzanî dike, ev roja dîrokî spasiya Serok Barzanî dike ku endezyarê vê rojê bû kek Muslih gava hûn derbasî Kobanê bûn. Rewşa li Kobanê çawa bû? Ew balans bi hatina we çawa guherî? Belê kekê Cemal, rastî ku em wec basî geşne Kobanê heftê sedê hatibû rizgarkirin. Yani ev mehelê muhîm mabûn wekî Mektelê û Helincê û Şari'ê, Sinaey û Pazîxane û Kulya Şerîe û û Mektel û ev cihêd muhîm Mekteba Reş ev hemû destê tîroristên DAIŞ de mabûn. Ku em ji basê çûn 25 sedê mabûn. Şeş roja me şiya bajarê Kobanê em rizgar keyn paşî em çûne ser sê berzayên muhîm me wek pêşmerge berzayên Girê Miştenorê û Tel Îzae û Tel Şeîr ku ev her sê tele ev her sê berzayiya me rizgar kirî wek pêşmerge harîkariya şervanan me kir. Me şiya em îmdadata li dijminî qetekin terorîstên DAIŞ. Piştî ev her sê şerq û xerb û cinûbî. Piştî hingî Me kombîne kir da em şên dest gundên dewroberê Kobanê pên kenizî ku 400 gunda bûn. Zora bi zehmet bû pêşmergê me bo sê mihweran hate tewzîhkirin. Pêşmergê me bi rastî çûbû wêrê wek îsnad. Bes em bûyîne me şadî. Belkî reşaşên me evê 12.5 milîm û 14.5 milîm gel şervanan çûne şerê bi rastî. Çunku gelek cara tayarêt. Tehalûfa nedihatin, qesif nedikirin, em mecbûr bûn wek meşat em muşarekê bikin. Pêşmergê me ez vê re min vê de supasiya pêşmergê me yê qehreman bikin, hêzî piştîwanî ku şiyayî nava gunda hema rizgar kir heta em geştine rûbarê Firat û Cisirê Qereqozê û di wê re me gelek cih hemû gund rizgar kirin. Belê kek Muslih we balansa serbazî guherand li wir û yanî binemaya rizgarkirina Kobanî vedanî bêguman we qurbanî jî hebûn. Ew qurbanî ku em bi rêzdarî bi bîr tînin ger tu behsa wê bikî fermo. Belê bi rastî mixabirî ve me geyfeka geleka xweş bû me çêbû ku me Kobanî û hemû gundê dewrûberên Kobanî rizgar kirî bes mixabirî ve me şehîdek da û teqrîben 11 birîndarî dan hemû hemû her sê çar wecba. Şehîdê me yê qareman Zêrevan Ekrem Muzîrî edet reşaşe bû ser reşaşê bû bi rastî şehîdekî qareman bû mixabinî ve şehîd bû li wêrê ku ew ji muşarik bû wek meşat gel me pêşmerga ku em va hemû gundan rizgar keyn bû me wekî dibêjin supasiya pêşmergeyê dikeyn û û vê re min divêt ez tiştekê bêjim rastî cenabê Serok Barzanî eke nebaya Kobanê rizgar bûbû çunku piştî me Kobanê rizgar kirî Serok eşîrên kantona Cezîrê û Efrînê û Kobanê digel mumethilên Kurda Ereba hemû xirva bin. Got em lêre supasiya cenabê Serok Barzanî dikeyn. Eger ew neba Kobanê dal destê me çito da gelek şehîdan deyn. Û li vê re min divê tiştekî dî bêjim yanî bi rastî îmam û xetîbekê Mexrîbî Gotê 24 dewletên Erebî û pitir ji 50 dewletên Îslamî neşiyan ceyşekê muwehed çêkin rizgar çine Xeza û Filistînê û Qudsê rizgar kin. Êkê wekî cenabê Serok Barzanî şiya em 600 pêşmerga tehiye keym çar roj bava em çîne wêrê em geyne wêrê û hewara xwişk û birayê xwe biçin Kobanê rizgar keyn. Eve gotê êkê wekî Serok Barzanî şiya sotemenî û teqemenî û wekî dibêjin erzaqê bigeyn te xwişk û birayê xwe li Kobanê bes hemû dewletên Erebî Îslamî neşiyan çi bikin. Eve Vêra me divêt em şanaziyê bi cenabê Serok Barzanî ve bikin ku ev derfeta da me em şiyan mişarekê bikin û Kobanê rizgar keyin gel xwişk û birayên xwe hema li wêrê Kobanê rizgar keyin û xwişk û birayên xwe li destê terorîstên DAIŞ rizgar keyin. Spas û rêzdarî bo te bo hemû pêşmergeyên qehreman kekê Muslih Zêvarî ji Akreyê li gel me bû.